Xêr hatine. Ez Ez sala 1979 destpêka wê salê hatim Swêdê. Ji roja nû wextê derdikevim. Ez hatim seda gerîm. Piştî sala 81 dîsa li Swêdê bûm û min dît kar û xebata roja nû, kar û xebata hevalan. Ji wê rojê vir de gelek heval çûn û gelekê din hatin. Ango gelek însan di derxistina roja nû de pardar in, keda wan tê de heye. Ez wan hemiyan pîroz dikim. Yek ji wan heval Haluk e, gava dinê berê min qise kir. Heval Haluk bi rastî jî ev 20 sal e bo derxistina kovarê xebatekî bi îstîkrar û bi sebir dike. Ez sipasima wî hevalê jî zêdetir pîroz dikim. Ez careke din ji bo 20 saliya Kovara Roja Nû hevalan pîroz dikim, serkeftina wan dixwazim û bimînin di xweşiyê de. li me ferman e. Li jor tê girikir û himihima bafirok û teyaran e. Her der xistiye nava agir û mij û dûman e. Li jêr tê te qîrîqîra zarokan hawara dayik û bavan e. Dîsa dîrok xwe nû vedike weke carek din ji caran e. Weke Diyarbekir, weke Palo Gênco, weke Agirî Dêrsim, weke Mehebat û weke Berzan e. Îro dîsa li deşta Silêmaniyê li kêleka Hindirî li bajarê Helebçê fermana me Kurdan e, ferman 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 e. Dîsa hatin qelandin zarok û zêj tev dayik û bavan e. Ax hawar, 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 hawar li me ferman e, ferman e li min a ya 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 way ax day birîndarê we may li min a. Mm-hmm.